Temaşevanê hêja em niha li nav gundê Kortepe digerin. Niha jî em mêvanê dayika Nûriyê ne. Dayika Nûriyê bi temelê xwe hebkî mezin e û em niha li ber deriyê wê rûniştine. Demsal zivistan ama îro ro heye, ro pir xweş e. Bû baran bû, tozan bû, îro ro xweş. Em niha li cem dayika Nûriyê ne. Dayika Nûriyê, roja te bi xêr. Xêr selamet. Tu çawa yî, tu baş î? Îdare. Baş, wa bijî baş. Dayika Nûrê ez dixwazim ji te bipirsim, rojê te çawa derbas dibe, jiyanek çawa te bihartiye? Ê wele dibi sibe dibi êvar. A bû sibe way dikin nîro me nîme nîro kirî wexta esir bibe. He ro awa derbas dibe ha. Ê ji xwe wa ye. Le wa ye. Xwe dinya wa ye. Dinya wa ye ha. Le dinya dinya bûyî du dinya. Berê dinyak bû îja bûyî du dinya. Dinya berê û ana ne fena hebe. Ne. Yanî çawa bûyî du dinya tu navbera wan de çi cudatî heye em bibêjin? Mêrde ke berê başqa ana başqa. Berê çawa bû te? Berê em ker û hespa diçû bajêr. Erê. Anka makîne devê qapî em dikevine deri bajêr em tê mîvanê me rûniştîne em nan didi ber dixwin. Lê berê em ker û hespa diçû bajêr em peyatî diçûn. Le ya dinya awa ye. Niha tu dibê dinya mezin bûyî ya dinya biçûk bûyî ji bo te tu dibê? Dinya mezin bûye. Ne. Berê tu biçiya gund kî Kortepe ez hatim çar xanî bû. Çar xanî tek tenê bû. Çar xanî bû. Ez hatim vî gundê û çar xanî tenê bûna. Ma tune bûna. Kesik tune bû. Çar xanî tenê bûn. Hîn elêm, hîn elêm, hîn elêm. Tu ji kîja gundî hat Kortepe? Hewara Xasê. Ji Hewarê. Hewara Xasê. Ez sêwî bûm, bavê me dam sêwiya. Diya min tune bû, ez sêwî bûm. Bavê me dam sêwiya, xaniyê me ser heyş dara bû. Berf û baran û tozan bû. Me serê sibê nan û pîvaz dixwar, av dixwar. Me navarî nan û pîvaz û av dixwar, me êvarî nan û pîvaz û av dixwar. Lîla bîla tiştek tune bû. Em feqîr bûn. Ez sêwî, ez dam sêwî. Erê. Ya. Feqîr bûn. Em rezîl bûn. Me nîvkariya xelkê dikir. Me co dikir, me palî dikir, me şixle dikişand, me heta hîv diçû ava me hol dikir, me bênder li ba dikir, me bênder seridan, me hildanî. Me ka heft bêndera bi pişta xwe kişand, me efara heft bêndera bi destê xwe li ba kir, me seridan, me ba ortaxa dikir, me wan hev par dikir. Heya efara bêndera jî bi me re par dikir. Ê ana ne were ye. Genim tê hewşê, cih tê hewşê. Em ê 100 milyonî bidin yekî bi bêra ew ê pacê re bavê. Em ê 100 milyonî bidin yekî ew ê ka me jî bide cî. A qediya. Me gişka piştê dikişand. Me giş nayê dikir kadîna, ez diketim kadînê min kadî di tepanş. Di dewisan ne? Dewisan e tepanş. Le ê ana rehetî me nifqe dişuşt, me li bêjingê dixist, me li ba dikin, min di neqan ser xaniya. Me eya xwe dikir rê. Ê ana arvanê gewr, torbê gewr. û bilxur çiltika de û rûn tenekê gewr de û çaydan û ocax û tiq û riq û çay çêdik. Xwedê pêxember ji wan razî be heg ê got sibe sibe şorbê mekin. Nîvê şivê de me re şorbe dida ser. Axir em şor axir em şorbê pak. Ama ama dema sankî wê demê hîn xweş bû ya na dayê. Ê wele niza dibê dibê ro bi ro xwezî bi do ne bi îro. Tevî ana we dibên ha. Erê. Dibê ro bi ro xwezî bi do ne bi îro. Ya. Ê tu dibê vê ser çi gotine ji bo çi gotine vê? O spî diketin me û keça me me digirt Ellahim sitar. Ana ji hêva dem radikevin ne spî me hene ne kêç hene em têr radikevin. A gedê me hol dibûn. Keça pê digirt gedê me hol dibûn. Gedê min kom kom. Êk mir Xwedê wan rehma xwe lê ku ê ma jî Xwedê wan sitar bike. Ev ye mala layê min. Ev ye mala tornê min. Xwedê wan sitar bike înşallah. Ev ye mala lawê min, ev ye jî mala tornê min, ev ye jî mala tornê min. Eh, welle. Sitara Xwedê li ser wan bi, çavê Xwedê li wan bi. Amîn. Le, îja em pîr bûne, em yextiyar bûne. Me re pîr bû, me re zûtir kê ji xwe re bimire, me re pir bêqîmet nebe. Na na dayê Xwedê emrê dirêj bidî înşallah Xwedê te nex ber dest û nika. Xwedê Tu me rast îman û dibêjî. Quran Amîn. emrê dirêj bê bê Xwedê Emrê îman bi xêr înşallah. bê Xwedê îmana te kamil bike. Amîn Meriv amîn çiqas înşallah. dibîne meriv bê me re bêqîmet dibe. Ya. Hema car ji dinya şêrîn a Amerîka çi bike? Dinya gew şêrîn e. Rast e. Destê me re zû zû jê nabe. Rast e. Wela ge îman Qewetlî be, dinya wiyalî ji vê dinyê xweştir e. Îman qewetlî ba, dest dest îmanê de ye û dest heyê de ye. Rast. Îman qewetlî be, ew dinya wiyalî pir ji vê dinyê xweştir e. Ê de ka. Xwedê û rehma xwe û em û emelê xwe. Xwedê û rehma xwe em û emelê xwe. Le qîzan. Le. Îca dayê niha rojê te çawa derbas dibe? Niha tu çi dikî? Wela ana. Wela xaliyê min jî beton. Wela tornê min e hene. Ji min re dişon û xaliyê min dişon radixin û soba min tê de yî û wela tornê min jî xizmeta min dikin lewere ez jî ji xwe re ez karê xwe dikim. Ez ji xwe re Tu bi tenê yî niha li malê? Wele ez tenê Tu tenê Ez hewşa layê xwe de me. Ez hewşa layê xwe de me. Du keçikê layê min qîz e wele xizmeta min dikin. Xatirê min dizanin. Xwedê ji wan razî be. Xwedê wan sitar bike înşallah. Û Xwedê a em serê xwe êvarê da li ser beelîkê em serê sibê mele azad em rabin nimiya sibê dikin em ba Xwedayê xwe dikin ya Rebî rok û xweş erdkê reş tu me neke ber dest û niga. Amîn. Tu me fedîkar neke li hizûra xwe. Dinya fenî ye, dinya me re dixapîne. Dinya fenî ye. A roket esir. Dest pê bigirin nimiya esir bike haterî bû mixurbe. Ne divê ro bi ro, divê xwezî bi do ne bi îro. Ê tu zan dayika Nûrê te dît te niha got te got berê em diçûn bi heywana diçûn bajêr û dihatin. Erê bi niga diçûn dihatin. Me dikir. Rokê ancak hûn diçûn dihatin ne? Na na em serê em diçûn em eyn dihatin mal jî wêr. Erê yanî bi zor rokê diçûn vedigeriyan. Erê vedigeriyan. Îja mişter got dinya biçûk bûye ya mezin bûye te got mezin bûye. Ama dinya biçûk bûye. Tu zan çawa biçûk bûye? Dinya biçûk bûye bi ser te re bibin. Mexlûq însan pir bûye. Berê tu çû gund kî Me ez nezra vî gundî me. Çar xanî tenê bûn ez hatim ez nezra vî gundî ma. Me me bilxur dida ser lengeriya me hebû. Me bilxurê xwe da ser lengeriyê dikir lengeriyê ziyaretek wê dayî nav erdayê. Me bilxurê xwe dir ber ziyaretê. Kes tune bû min re bata bixwara. Min dibir ser kevira tehta ro dikir min digot bira teyr û tirût bixwin. Min dibir ber ziyaretê, ziyaret bû, hec bû. Min bilxurê xwe dibir, min çê dikir, min dibir. Min da ser piyê xwe ez diçûm. E welle. Çi bû navê ziyaretê dayê? Ê navê ziyaretê welle Dekanê Hefşo bû. Ziyaret bû. Me pez dorê digera, me kar û berx ber ser jê dikir. Welle. Navê wî Şêx Welî yî, peya yî, ne pîrek. Navê wî Şêx Welî yî. Ana ziyaret tune ye. Tew kevirê wê jî tune. Ne. Na. Me kevirê wê jî rakir. Bûye erda da ha. Xelkê kiriye erd. A min di bir kes tune bû bixwara, min ew bilxurê xwe ser tahta ro dikir, teyr û tirû da dixwar. Ê ana ez pîr bûme, enika ji xwe dorik a bînim. Enika ji xwe re soba xwe vala kim. Enika nim ciyê xwe deynim hilînim li zorê. Enika ji xwe şîvê bikim. Te berê jî dikir ne? Ê qey min dikir nedikir hayê Xwedê jê heye. Heg heg min dikir û min nedikir. Erê erê. Hey dinya. Hey dinya, dinya fenî ye, dinya me re dixapîne, dinya fenî ye. Heft hebê pişt girêdayî. Heft hebê piştê wan girêdayî ji yekî piştvekirî re dixebite. Erê wele rast e. Heft hebê pişt girêdayî dixebite, yek piştvekirî tê ser rû dinû ya dixwe. Erê. Tew dibê te tiştek nekirî, çi kirî bikirî. Rast e wele. Ya. Heka. Dayê. Apo sax li heyatê ya na? Ho mala bavê min re. Apo îsal 20 sal 30 sal mirî. Rehma Xwedê lê bî înşallah. Wexta apo mir me ez ciwan bûm. Wele. Du gedê min awa kîno bû. Cemal Îsmet Tîçkê. Ma îsal 20 sal apo ça apo. Tu li ku apo? Apo ne porî spî bûbû ne diranî ketibû. Emrê Xwedê Xwedê heqiyê anî. Erê. Ez ciwan bûm hînga. Ne. Min zanîba min yeka ji xwe bêr bikira min mêr nekirî. Ana kes bi qayîl nabe. Ana pîr bû min. Wata apo min du gelekê min çû kî awa kî. Zan min ji xwe bêr. Ya ana ez pîr bûm kes bi min qayîl nabe. Oy dayê, oy dayê. Ez pîr bûm kes bi min qayîl nabe. Na na dayê way te zarokê xwe mezin kiriyê. Te tê mêr bikira çi bikira jî. Ne. Du zewicî ne. Ne du du zarok bûn apo rehmet kiriye. Were na du de vana. Du du biçûk bûn. Erê du du biçûk bûn. Cemal İsmet Çûçkê bûn. Her cî bi xêr zewicî ne. Min Cemal du cara zewican. Cemal ana li Batmanê yê. Jina wî mêr du lawik jê man. Yek an kalkûyê Emirla natî bira. Yek bûka me xwedî kir şîr day. Û. Yek jî anka cemala kakê xwe li Kabiyê cem pîrka xwe. Ê mezin Kabiyê pîrka cem pîra xwe ne mala xalê xwe. Û êkê din jî cem mala apê xwe ne bûka me şîr dayê ew wele. Şîrê diya wî neçû qirkê ha. Şîrê diya wî neçû qirkê. A bûka me şîr dayê maşala lawik awa kinoy derin mektebê mektebê dixwîn. Erê wele. Xwedê jê razî be mala wê hezar carî ava be wele wê xwedî kir. Wê xwedî nekira min nika xwedî kir. Wele reveno ji ana mala wî li Batlimanê xaliyê kirê de yî. Wele li wira yî. Li wir kar dike ji xwe. Ê niza wele qey kar dike de niza. Qey li wirê qey kar dike niza. Tu çend salî yî dayê tu emrê xwe zanî? Salê xwe zanî? Welleh em nizanî. De em mezin in. Wele de em mezin in. Mezin in em yextiyar bûn em pîr bûn. Em pîr bûn. Destê te radimî simna me Xwedê ji te razî bî inşallah. Destê Resûlê Xwedê em te Xwedê Teala te nex ber dest û niga inşallah. Xwedê Teala tu derdê zarokê xwe nebînî ya Rebbî. Ya Resûlullah salli ala seyyidina Muhammed. Dinyayê wiha hatî wa derbas bû. Erê. Wiha hatî wa derbas bû. Dinya xan em jî karwan in. Erê. Dinya xan em karwan. Mere sizan heta sibe çer dibe. Xwedê zana. Mere nizane wele. Ecêba em zanin ê heta êvarî hebin. Xwedê zan. Xwedon zan. Qîzan. Dibe diya gure babayê hûn jî li gunda digerin. Ewelê em gunda digerin, em nav dayika mesele karê dayika. Dayik çi karî dikin, rojê wan çawa derbas dibe, em wa war dipeyivin. Ê de wele me parî dikir û heta êvarî nigê xwasî bû. Me nan û av ser erda dixwar û em feqîr bûn, rezîl bûn. Wele. We jî dew dixist kîs we bi xwar dibir bi bi konkê palav bi dar didikir. Le min konê palav çê dikir, min kîsê min spî min çiqas şefiya xwe hez dikir, me qas kîsê xwe jî hez dikir. Ne. Kîsê min spî boz bû diçe dew bû ma dew ji kat bû me nan û av dixwar. Dew tune bû tune bû me nan û av dixwar. Em feqîr bûn. Le me nan û av dixwar. Le kî anka nan û avê dixwe? Rast e na na Bi Xwedê ana nan û av jî gelek xwarinê diçêtir e. Ne were ye. Ê wele em nexweş nediket. Ne were? Na em ne. Hew carkê serê min bêşiya. Cara yek carkê min Mihemed pişta xwe kirî min birî tixtor. Yek carkê tek tenê. Gedê min cara nexweş neketim nebirî tixtora. Min hebik seriya nedayê. Min şirûbik nedayê. Emr û fermana Xwedê. Mihemed nexweş ketî min carkê pişta xwe kirî. Sîno siyar bû min jî lawik pişta xwe kir. Ê ê bira Sîno peya bi tu siyar bi ma hişê ana ba. Bi dest mêrik siyar bi. Ew Le ez ê siyar ba me lawik bida ber. O Sîno siyar bû. O min jî o zarok jî bi te re. Keçê lawik pişta lawik jî mezin e. Ha lawik fena wî ye. A fena wî ye. A Mihemed fena wî ye. Xwediyê vî xanî. Min pişta xwe kir û em çûn em çûn. Em neçûn toxtor. Em çûn malkê, em çû Elî Parê. Û lawkê me çavê xwe vekir û em ji gura vegerî hatin malê. Erê. Hew cara min layê xwe nebirî toxtor. O qediya çû. Ê ana. Ê ji ana apo siwar bû tu bi niga diçû. Tu bi niga diçû. Law pişta min bû ez niga meşiyam. Û ew jî siwar bû. Pê siwar bû. Îja bû ji wê de min got zeq hişê min xeya serê min. Min got tu peya bî ji ez siwar dibim. Welew peya bû îja ez siwar bûm law da ber xwe û serê ez tê girtim min got de tu bimir. Ez wele rast. E wele tu rast bêjî dayê te ba te pir baş kiriye. Xwezî wextê hûn çûn jî tu lê siwar ba. Na a na ba. E ne. Ma Ana. Eş lê siwar. Le Eja ez ê siwar ba. Erê wele. Ev lawkar pişta law jî mezin bû. A fena ew kê ham. E. Min pişta xwe kiriyê ha germa havînê. Ez halê xwe tu ji bira her Elî Parê. Em mala ustaxê me li Elî Parê. Em çû malikê ez bil xwînanê ve bûm lê qey hînga xurt bûm Erê. Havîn. Erê welle û em ji wira vegeriya hatin malê. Eh. Ne cara gelê xwe birin tixtor ne cara zarê min nexweş ketin. Nuh êvarî dibe serê sibê zû dibe bib sunet. Du roj sê roj qediya dibe lawkî nexweş bib tixtor. Ya usta hala bise bise. Gelê me digirî. Ê digirî çendê xwe dipê. Ana mezin bibi şeşmehî bibi giriyê wî biqede. Na ger her tixtor. Ê me ne were. Na. Ay wela, ay wela a ebu ji te re were. Ê de ba ê de baş e dayê mala te ava bê destê te radimîsim. Xwedê înşellah te nexber dest û niga. Amîn. Xwedê û pêxember ji te razî bê. Ecmeîn elf.